Niha jî em ê bêhtir bizanin ka li ser erdê çi diqewime. Eger ye li çapemeniya hikûmeta demkî binêre wê bêjin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ti kes tê de nema. Wê bêje ku her du tax ketin destê wan. Yanî pir agahiyan belav dikin wekî wan nîşan bidin ti kes di wan taxa de nemaye ku parastina wan bike. Ji ber vê çendê niha Qehreman Bekir yek ji rêveberên Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li gel me amade ye. Birêz Qehreman dema we xweş be. Me serwextî rewşa dawiyê bikin ya li her du taxan. Vê gavê pir propaganda tê kirin li ser Kurdan bi taybet yên ku li wan taxan dimînin. Hûn li wê derê di nava amadebaşî, di nava rewşeke çawa de ne hevdemî van êrîşên dijwar yên ku li ser her du taxan tên kirin? Bar baş ji bo we jî, ji bo temaşevanên hêja. Zatî em di çi hundir her du taxa de wek hêza ewlekariya hundirîn ji peymana yekê Nîsanê de ê me dayî meşandin beramberî em bibîn hikûmeta demkî û grûpê hatî diyarkirin li kêlekê wan me dayî meşandin ji bo gelê me bî Ji bo gelê di hundir her du taxa de jiyan dikin me ew peyman da meşandin û hêzên wek em bibîn ê leşkerî ê di hundir her du taxa de ew derbasî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bîn. Lê feqet niha ev demeke ji deheyva zêdetir şerin pir giran li ser her du taxa tê meşandin. Wekî ez bibîm pênc heyv şeş heyv jî hene. Êjmarekî pir mezin derdorê her du taxa dorpêç kirin. Êjmarekî ji Wezareta Dîfaê Dîfa e. Ew jî grûpê Hemzat û Emşat û Nûrdîn Zenkî ne. Ew na li derdorê her du taxa ne. Ji bo tiştê te pirs kirî yanî wek em bibîn îro hewldanê wan hebîn, xwestekê wan hebîn, her du taxa bi temamî vala bikin. Gelê dî çûn der her du taxa de jiyan dike, ev gel bi sala de hundir her du taxa de jiyan dike. Milk û mawalê wî jî li vir heye, karê wî jî li vir heye. Her ez bibîm kêlîk di hundir her du taxa de ciyê warê wî ye, ciyê ez bibîm malbatê wî ye, malbatê wî li vir jiyan dikir. Ev gel helbet di vê 14 salina de, 15 salina de beramberî zihniyeta rejîma Be'es Pir şerên dijwar li ser wiha qewimandin û dorpêçkirinek pir mezin jî hebî. Ber xwe da û şer kir û wek em bibîn gihişt hedefa xwe û armanca xwe. Azadîk di çundir ava da ava kir. Gel bi temamî bi dilekî rehet, bi jiyanekî rehet, bi jiyanekî hevbeş di di hundir her du taxa de jiyan dike. Hewldanê wan hebîn di vê saetina de yanî weke bibîn diyar kiribîn saet sisiya êrişik pir dijwar li ser taxê hevê. Saet yekê nêzî yek di duya nîro di wê demê de yanî weke bibîn hinekî agirbest sikinandin dirê dan nîşan. Xwestin ew dirê bi kar were anîn ji hêlê em bibîn gel de di derketinê wan çêbibê. Ew gelê me derketî jî jimarekî pir kêm bî. Rastî rastî wan hatin. Em bibîn dayikên me û jin tevayî girtin derbazî camiya kirin. Em niha belgî dest me de hene derbazî camiyê di girêdayî Helebij dîdê kirine. Xortên me girtin û wek em bibîn xwestin wan bikin mertalên zindî. Di hundir şerê me de wan bidin pêş, sîlaha bidin destê wan û şerê me bikin. Lê feqet gel dîrek êşyarîk di nav gel de hat avakirin. Ji ber gel gelekî Ez bibîm bi sala dî di hundir her du taxa de mayî û di pir şerên wisa re jî derbas bûye. Artaq fêrî her tiştekî bûye. Dîrek vegerin cihê xwe. Niha şer berdewam e. Di vê saetên niha de ez bibîm gel giştî di malê xwe de ne. Êjmarek qederek pir kêm derket. Zatî wek em bibîn melumatên din destê me de hebîn jî gelê hinek ez bibîm di saetên berî wê de dixwastin derbazî milê Efrînê bibin. Ser rêya Efrînê dîsa wek haciz dabîn avakirin û gêncê me hatin revandin. Yanî bi vê şeklî tê dewam Yanî yeko yeko ji van taxan derdikevin jî wan digirin yan wan wekî mertal bikartînin yan jî wan direvînin. Dixwaze vê bêjî yanî yeko ji taxa jî derdikevin heger ji êrîşan werin parastin ji wan nayên parastin. Erê rast e. Bi wê şeklî ye. Yan tên revandin yan jî wan didin pîşê xwe wek mertalên didin bikaranîn û hedefê wan çi ye? Yanî ez bibîm niha ev 14 sal in em dîçin dir vê her du taxana de jiyan dikin. Jiyanekî hevbeş, wekhevî, demokrat hatiye avakirin. Sîstemekî ez bibîm wek dervayî dewleta, dervayî sulteyê, sîstemekî rêvebirî wek em bibîn însanên me xwe bi xwe rêve dibin. Îtîmad li ser zatê xwe dixwazin wê tiştî bişkînin. Baş. Helbet dixwazim wê bipirsim birêz ciwanên me jî bi rastî pirsek pirsekî ku mereqa wê jî bînim ser ziman ji bo gencên me. Ev 14 sal in diçin dir her du taxa de berxwedanîk pir mezin hatî meşandin û şehîdin pir mezin jî me dan. Ji bo gelê me bî. Bangê me niha ji ciwanê me re ne. Ciwanê me gereke guh nedin ev tiştên niha der derdikeve ser Facebookê û ser îlamê êrişên derkevin. Berê xwe bidin nav hêza ewlekariya hundirîn cihê xwe di nav me de bigirin. Berê hinek di nav me de ne lê feqet ev gencên niha derketine bangê me ji wan re ne û û carekî din yanî bangê me ji wan re ye eyer nekevin bin bandorê vê tiştê niha di ser ragihandinê tê meşandin. Belê. Baş e. Heger hikûmeta demkî dibêje ku me peymanek li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê îmze kiriye û li ber çavê her kesî Hêzên Sûriya Demokratîk ango hêzên leşkerî ji wê derê derketin. Gelo peywendî li gel we kirine? Daxwazekî wan heye ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê? Yanî çi ji van taxan dixwazin hetanî ku van êrîşên dijwar li ser wan dikin? Bi rengekî fermî îdîayên xwe, daxwazên xwe ji we kirine? Ku bi hinceta wê vê gavê êrîş dikin. Yani ez bibîm ti di ayetên wan wan tune ye. Yani hikûmeta demkî niha belkî em fesayê li derdorî me digirin û şerê me dikin ji pênc heyva de û wek em bibîn hazirtîk xwe mezin jî çêkirin. Hikûmeta demkî dibî em nikanin ti bandorê xwe bavên ser wan. Wek ew girêdayî dewleta Tirk in e. bi temamî Hemzet û Emşat û Nûridîn Zenkî. Tu bangê wan em bibîn ji bo helwestê wan yanî ji bo agirbestikê wek hevdîtinin rasterast em niha dîsa diyalogê bidin pêş tiştî wa wisa tune bî. Wek em bibîn şerê hatî kirin wek Wezaretê Dîfa bi temamî daxuyanî xwe dabî gotibî yanî saet sisiya em temamî Şêx Mesûd Eşrefî dixin bin bandorê xwe yanî em dikin bin hakimiyetê xwe ev bî dengkirinê wan tişt tiştî din wek din ji hêlê hikûmeta demkî de tune em tiştî dibînin li ser erdê hikûmeta demkî jî wara yeke Bi wa fesailna re û çetina re. Ji ber ge ge ew rê didinê. Ew rê nedinê derdorî Helebê giştî ew be emnil am heye. Quwatê wan li derê heye. Ew nakanin rê nedin wana ew derbazî. Baş. Birêz Qehreman pirsekî din ji we bikim. Niha hindek dîmen belav bûn bi rastî. Ev ev çeteyên çekdarên ku êrîş dikin ala DAIŞ'ê bi xwe re hilgirtine. Di derheqê nasnameya êrîşkaran de wekî wekî hêzên ewlekariya hundirîn wa agahî bi dest xistine ev kî ne yê ku êrîş dikin, ji kwî derê hatine, girêdayî kê ne, fermanê ji kê digirin ku bi bi vî rengê dijwar van taxan tewbaran dikin îro roj. Yanî bi xwe ev tiştê niha bela bûye wek em bibîn sûretin dîmen hatin ketin destê me. Daesh alê Daesh dane ser milê xwe yan ser singê xwe. Rastî wê tiştî heye ji ber niha hundir bajarê Helebê gelê tê de jiyan dike gelekî pir musalim e. Yanî tê naskirin însanên xwedîkar ne. Wekî em bibîn mantiqakî sînaî ye. Tirsê wan helbet ji pir ji Daesh heye. Û Daesh jî zatî dîrokê wê tê naskirin. Eger bi kîjan însanî re bibî Daesh li li vê deverê heye yan jî li deverên dîtir heye tirs û xof dikeve dilê wan. Ew dixwazin vê tiştî pêşxin û di helbet girêdanî wan jî heye yanî. Na na em nizanin. Wek em bibîn Nusra û Daîş û û ev Hemzat û Emşat giştî ewlekariyê xwe giştî ji dewleta Tirk digirin. Yani ev tişt rast e. Ji bo wê jî yani ev niha didin zêde pêş jî kanibin metirsîkî mezin di hundir her du taxa de çêkin û bajarê Helebê tevayî çêbikin. Belê. Pirsa dawiyê ji we bikim birêz Qehreman û pirsa yanî bi kurtî jî dixwazim bersivê werbigirim. Wekî got Wezareta Parastinê bi fermî şer li hemberî her du taxan ragihand. Biryara we wekî Hêzên Ewlekariya Hundirîn çi ye? Hûn hîna behsa peymana yekê Nîsanê dikin. Gelo di vê navê de peyman li ortê maye û biryara we ji bo her du taxan çi ye? Yanî her kes vê gavê mereq dike. Niha wek peyman ji bo peymanê helbet em ji bo wê herdem dibîn peymanê hebe. Ji ber ge ev tax girêdayî bajarê Helebê ne em nikarin ji wê qut bikin. Ev rastîk e. Ev rastîk e. Lê feqet ev peymanê hatî li darxistin wek em bibîn hêza ewlekariya hundirîn bi bi hemû beşê xwe bimînê û li ser karê xwe bimînê wek em bibîn kêfa hin kesa nehat. Yek jê em bibîn dewleta Tirk bî. Ew peyman çima dixwazin bişkînin yan jî timî timî li ser bixebitin û êrişan li ser taxa derxin û ew peymana bi ser nekeve. Ji ber ge hêza ewlekariya hundirîn şerîyetê wî çêdibe di hundir bajarê Helebê de û wek em bibîn hêzekî bi sala jî fedekarî kirî û û perwerdên profesyonel jî dînê. Ji bo wê jî yanî naxwaze ew rolekî wî di hundir bajarê Helebê de hebe. Ê me jî wek em bibîn hêza ewlekariya hundirîn beramberî vê êrişina giştî helbet em ê bibin bersîv û ji bo gelê me jî wek em gelê me yî welatparêz û gelê me yî qehreman yê di hundir her du taxa de jiyan dikin. Bangê me ji we re dîsa carekî din heye. Em dibîn di cihê xwe de bin û mila dilê we rehet bê. Hêzê me di hemû çeperê şer de cihê xwe girtiye û şerê xwe jî bi xurt didê meşandin û ti cara gavê me ne li paş bê, her dem gavê me li pêş bê û helbet serkeftin ê gelê me ye û bi temamî jî hetanî niha vê deqê em bibîn hêza ewlekarî hundirîn bersîfê hemû êrişa da û bi sîlehên pir bi çûk û ew jî bi hemû tangê xwe û em bibîn racmêt xwe berê xwe dan şer û ti ti qezenc nekirin. Zirarê mezin ê wan e, ê me jî hetanî niha serkeftin ê me ye. Qehreman Bekir endamê Fermandariya Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Helebê gelekî spas hûn beşdar bûn him rewşa dawî him jî helwesta xwe bi me re biparve kirin. Spas ji bo we jî.